Li ser van mijaran ji hêjayê Welîd Çolî lêkoler di navenda Ferat ya lêkolînan ji Qamişloyê dipirsim. Hêjayê Welîd tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Bi kurtî û kirmancî ez bêjim hîn çaverê çi dikin? Aya Amerîka dê ji Sûriyê xwe vekêşît bi hatina Donald Trump û nemana Esed? Yanî silav û rêz. Bêguman yanî şîrovak heye wek bêjê ser asasê xwestekê tê avakirin û şîrovak jî heye ser asasê zanistiyê tê avakirin, bîrweriyê tê avakirin. Li ser wî asasî bi rastî jî her du jî hevdu cuda ne. Eger em li gorî rexbeta Tirkiyê em herin, li gorî rexbeta qenalê heta ê erebî jî got Tirkiyê bi girêdayî bi gorî rexbeta wê naherin ji xwe şîrovê wan a û agahiyê wan a bi temametî jî berovajî hev in. Yanî berî ana jî me dît bê çawa heta yanî ter ragihandina Tirkiyê bê bi çi rengî peyvên Colanî yan Ahmed Şerh bê çawan berovajî hev dû kir û bi rengekî li gorî xwesteka xwe ew kir yanî terceme kir. Niha bêguman qena qenalê êk pê jî girêdayîn yanî yek ji wan qenalê Cezîrê êk tedî ev yanî ev bê agahî derxist ku yanî Trump bi nêt û got xwe ji vir bikişîne. Ev gotin texmîna min de piştî hilweşandina Esed belkî bi roja bû yanî hîna Trump neke yanî rast wek tedî yanî beriya ku fermî bîstê heyvê ku seroktiya Amerîka yanî îstîlam bike ew wîna cîkî gotiyê wek peyvekê gotî 2000 yanî xeyarê derketina me ji Sûriyê şerê Sûriyê ne ser ne şerê me yî gerek em jê bikişin lakin kişandina me jê wê encamê wê wê yanî wê xerabtir bin ji kişandina me. Yanî li gorî tê bîra me ev gotin a yanî tenê wek dibêjê gotina ku tenê wehîd a sêwî ku Trump gotî di derbarê Sûriyê de heta ana ev gotî bi rastî zêdeyî wê na tiştekî fermî heta ana derneket. Tiştê ku heyî bêtir ji yanî ji Rubio derket ê ku bi yanî ana serok serok serokê karê derve yê Amerîka ku hatî tehdîdkirin ew wîna got ku em yanî berdewam in di dama di hebûna xwe di Sûriyê de û di dama hêzên HSD jî di derbarî şerê DAIŞê di Sûriyê de. Yanî eşkere kir dibîna. Rayedarên Amerîkî bi temametî bi vî rengî yanî ewa wan a wek bê teweciha wan bi vî awayî de. Ji dervî wêna yanî em heger em bêjin hebûna Amerîka yanî belkî ana li gorî rapora te da diyarkirin ku Îran nema, DAIŞ nema, rejîm jî nema yanî evana bi temametî ti wek bê muberir namînî ji Amerîka re got vê de bimîn. Temam eger muberir nemînî ji Amerîka re wê çaxê ev çi yanî wek bêje dexta Amerîkî got helwesta Kurdî bikî. Em dibînin ew û Fransî, Brîtanî bi temametî yanî di vê dema dawî de gelekî ew dikin fe ev bêtir diyar dike ku yanî mana Amerîka ji bo mesela ji bo çareserîk siyasî bi Sûriyê re û Amerîka ev di ew ê xwe di daxuyaniyê xwe jî daxuyanî kirin. Xariciya Amerîkî xwe jî daxuyanî kirin ku di Sûriyê de gerek em bişopînin rewşa Sûriyê. Axaftinên hewe yên hêja demekî dane ku Mesela ji aliyekê ev desthilata nû hatiye Sûriyeyê dibêjin em dikarin DAIŞ'ê ji nav bibin, em dikarin van zîndanên DAIŞ'î tê de ne biparêzin. Ji aliyekê dî Tirkiye heman gotinê dubare diketin. Aya helwîsta Amerîkayê derheqê vê yekê dê çi bîtin? Yanî dikarîtin vê bawerî û hêzê ji hêzên Sûriya Demokrat werbigirîtin bidete destê van layenên min jê gotî? 2017 de dîsê Trump bû yanî wextê tedî Reqayê rêzgar kir ji DAIŞ'ê asasen Tirkiye wê çaxê dixwest ku korîdorekê veke ji aliyê Girê Spî de jêr bê vekirin ku ew yanî Reqayê rêzgar bike got Tirkiye got ez karim di yanî derba yanî di qonaxa saeta ez karim Reqayê xilas bikim bi rastî jî karî ji ber ku di Cerablusê 2016 Tirkiye esasen yanî heta yanî wê çaxê gelek wek bêje ew talîq li ser yanî silûkê Tirkiye di Cerablusê dibê çi awayî Cerablusê yanî xist bin destê xwe de û çi awayî bi qaşo DAIŞ'ê di wir dişkenand. Yanî Amerîka vê xweş dizan. Zanê têkiliyê Tirkiye bi DAIŞ'ê re çi asteyî, zanê heta ev rewşa Şamê gok anahayî, desthilatdara gok Şamê anahayî. Heta zanibê li çi astê me xeterê DAIŞ'ê di hundirê Şamê de. Em dibînin ekranê ku hene di Şamê tên, fesailê ku di hundirê van yanî vê wek dê ev hêza Red El Udwan di ev fesailêk tê de em dibînin şaratê ew ê yanî ê DAIŞ'ê li ser piyê wan a. Ve Amerîka vê gişî dibîne. Yanî wextêk Amerîka bixwesta bil esas hêza Hesedê nelazim bû destpêkê di, çimkî ev mubadera avakirina hêza Hesedê esasen mubadera ji koalîsyona navnetewî bû. Hêjayê Welîd, kartên di destê Hêzên Sûriya Demokrat li dijî van zext û fişaran ji hêlekê Tirkiya ji hêlekê îdareya nû ya Sûriya çi ne? Bi taybetî ew qurbaniyên zêdeyên li dijî DAIŞ'ê de, cenabê hewa dizanîtin zêdetirî 13,000 genc û lawên Kurd û neteweyên dî li dijî DAIŞ'ê canê xwe dane. Ji bilî birîndaran. Ev e çendîn sal e van zîndanên henên kempa Hol û ya Roj diparêzin. Malbatên DAIŞ'î û DAIŞ'î tê de ne. Yanî kartên di destê Hêzên Sûriya Demokrat hemberî van zext û fişaran hem ji nav xwe hem jî derveya Sûriyeyê bi kar bînît, îstîfade jê biket. Çi ne û divê çawa bi kar bîne? Yanî zanê wek belgeh, wek belgeh yanî DAIŞ'ê esasen ne belgehek sereke destê Hêzên Sûriya Demokrat de yî ku karibe îstîfade jê bike. Bi rastî jî ev yanî. Projeya Amerîka ji du 20 ji ji destpêka salê de esasen bi rastî jî dixwest ku vê mesela holê çareser bike û heta van girtiya jî wek biyanî got ku wan çareserîkê ji wan re bibîne heta proje hebû got ku li Iraqê jî mehkemê wan bibin û cîna jê de van dişandin ji dewletên Menî ew tedî ê van şervanan ê şervanê DAIŞ'ê got wan bikişîn cem xwe wan mehkeme bikin zêde wêne malbatê wan. Aniha yanî mesela DAIŞ'ê em zanin ku bermayê DAIŞ'ê ji sê xalan tên avakirin yanî sê nigên sereke ne. Yek jê bi malbatê wan ve êk di holê de û yanî ew zarokê wan û Hevjînê wan a ya di dua girtiyê wan anî hê tedî şervanê wan î ana li cem hêzên koalîsyonê û HSD de niha di zindanê yanî wek dibêjin muhteqalat zindana de ne. Ya sisiya a herî sereke ku ana rastî jî ku tedî ev wek dê bûyî sedemek ku hîna jî hêza koalîsyonê û HSD heta ana jî ku hevpeymaniya wan berdewam e ser asasê bermayayî ye. Yanî bermayî ê dae yanî wek bêjî xelayê na ê xelayê wan î ê gog ji derve ne. Ev ê gog meselen em nizan bêjmara wan çiqas e ana ketin li sahilê Sûrî de, em nizan bêjmara wan çiqas e di dilê Şamê de ne, di badiya Sûrî de çiqas e ne û heta ana jî di hes di bajarê Hesekê de, di Reqayê de, di gundewarê Reqayê de, di Êdêrê de yanî jimarek pir mezin DAIŞ'ê di wir de heye û çalakiyê xwe ana hinkî di piştî hilweşandina Esed de Ew çalakiyê xwe hinkî sivik kirin ku gor pê dê karibin yanî xuya bû wek projakî ku li Şamê li pêşiya wan a heyî ku ka di Şamê bi xwe têxin destê xwe de yanî. Evaya gişt texmîna min de yanî Amerîka nirîna wê na ser vê na heyî yanî. Ji bo wê jî yanî xeyaratê ku li pêşiya meselen Hesedê xeyaratî cidî ne yanî vê meselê de. Got yanî DAIŞ'ê veneger zêdeyî wê na jî Hesedê em dizanin. Baş e hêjayê Welîd gelek cara kesên wekî we yên hêja dibêjin Amerîka bê nan û xê ye. Dikare di her demekê de destberdarî hêzên Sûriya Demokrat bibîtin. Sînaroya Efxanistanê li Rojavayê Kurdistanê Bakurê Rojhilatê Sûriyeyê dubare bîtin. Bi taybetî piştî nemana Esed û bi hêz hatina Tirkiye bo nav axa Sûriyeyê. Aya cenabê hewa çawa dinirxînît û siberojê çawa dibînît? Ne me çima got yanî me got mesele ne bi xwestekê yanî bi rastî bi xwestekê bê em tev dixwazin Kurd bi temametî dixwazin got Amerîka di Sûriyê dibimînin heta di Iraqê dibimînin yanî Amerîka hêzek çi yê em wek bêjî ji bo mesela parastina tevliheviyê ku çêbibin di herêmê de yanî wek hebûna wê yanî tewazinata diparêzin. Ji bo wê yanî ev xwestek lê mateyatê gok hene ê wek bêjî yanî mateyatê em bi aqil em tê difikirin yanî tiştêk em dizanin yanî guhertinên di herêmê çêdibin bi rastî ew guhertinê ku çêdibin yanî em dizanin ku ana ê sereke tê de Îsraîl tê de yî em ji heftê Oktoberê vir de em dibînin li ku tevgera Îsraîlê pir bû derbarî şerê Hemasê de, di Hizbullah de, di Îranê de em dibînin pir bû ev Îsraîlê ewlekariya xwe bêtir berfireh difikirin, hema li ser asta nêzîk difikirin. Amerîka jî derbarî wê nade eşkere dibêje ewlekariya Îsraîlê ji min re giring e wekî. Girêdayî bi ewlekariya Amerîka. Fe ji bo wê yanî evana giş sedem in ku yanî ew bibe. Yanî ne ji bo Kurda em bêjin heta jî te dî belkî te got ino meselen mumkin e yanî bêjin bê xiyanetê hene mesela em ti carî nikarin ji kesî re bêjin bê xiyanet merg. Yanî Kurd di baweriya min de gerek vê nebêjin. Elaqet, mesleheyê, berjewendî, çi qasî berjewendiyê Li ser esasê van berjewendiya mesele kombûna dihî jî çêbûy di navbera hêzên Kurdî ez bêjim diyartir ENKS'ê û Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mezlûm Ebdî dibêjin kombûn erênî bûye derencam bi dilê wan bûye û di demekê nêzîk de digihine rêkeftinekê û bi hev re şandekê dişînin Şamê. Bi hev re çûna şandekê hevpar bû Şamê metirsiyên serbazî, emnî, Digel berdewamiya hêrişên grûpên çekdarên ser bi Tirkiya û navber navber hêrişên esmanî yên dronî û firokeyên şer li dewrûberê Bendava Tişrînê dikarin van metirsiyan nehêlin? Deng nehat bi qisûrê efû bik. Deng ebeden qut bû yanî di gelek ciya de qut dibe min xweşik mebesta te fêm nekir bi rastî pirsa te min fêm nekir. Eger dikarim ji min bibare bibe baş e. Bi hev re çûna şandekê hevparê Kurdî bû Şamê. Metirsiyên emnî, siyasî, serbazî li ser Rojavayê Kurdistanê, Bakurê Rojhelatê Sûriyê radike hem li navxweya Sûriye hem jî ji dervey sinûran bû ser navçeyên Kurdî. Bêguman yanî ev xwestek esas yanî em wek dizanin xwestekek xwestekek ser asta gerelî yanî gelê Kurd temametî bêne dixwazin û heta pêkhatên derdorî gelê Kurd jî yanî pêkhatên Ereb, pêkhatên Siryan bi temametî yanî vê dixwazin, dixwazin helwestek bi giştî derkeve ku Sûriyakê yanî bêtir bi alî medeniyetê de, bi aliyê qanûnê de, bi aliyê destûrekê Nenavendî de bêtir bi alî wêna de gog here. Çimkî yanî ew ê pêşengê vê xwestekê ev pêkhatin yanî eger em bêjin taybet Dirûz û Kurd in yanî vê meselê de ê pêkhatê ku vê re vê merhelê de wek bi vê tecrîbê jî jiyan bûne. Wek em dizanin eger muqarenê eger em bi Şamêr bikin û vê der bikin yanî gelekî cudayî û gelekî ferq heye. Ji bo wê pêkhatê wekî dî. Heta Ereb jî di vê meseleyê de asta gelkî mezin mutefeq in ser vê meseleyê. Ji bo wê yanî wê me xeteriyê rayê jî wextê gava xwestin xwestek, xwesteka siyasî bibi yek, bêguman wê him gefên ji derve jî ser vê herêmê sivik bibin. Yanî wek em dizanin piştgirtîk wê hebe yanî piştgirtîk siyasî em bêjin newê jî. Cenabê Serok Mesûd yanî rolek wênayê manewî gelekê heyî ku ku rolek wî di vê meseleyê de hebe bi taybet Di mesela ku kişandekê hevbeş ku ve dûr çêkin. Yanî ev bêguman rolek wê yî navnetewî jî ye. Wextê ku em dibêjin cenabê Serok Mesûd di vê meseleyê de yî, wê ekîd rolek wê nî him heremî û ji aliyê navnetewî jî wê rolek wê naxe. Gelek spas hêjayê Welîd Çolî lêkoler di Navenda Ferat ya Lêkolînan ji Qamişloyê.